Karwanek alîkariyê we birê kir berê xwe da perava Sûriyeyê ji bo alîkariyan xelkên perava Sûriyeyê. Yanî herî dawî ew karwan niha gihaşt kuy derê û yanî geşedanên dawî agahiya herî dawî tu me re parve bike kerem bike. Xwe gorî tiştê li ber ava Sûrî çêbû ev taliya me ihtiyacê herî pêwîst gorî nerîna xwe teban me dîn û selekê xwarinê ji wan re bişînin. Ev selekana wek xiradin tê de bûn wek birinc, şekir, zeyt, birxul tê de bû. Ji xwe ev selekana jî hat topkirin ji miletê Bakur û Rojhilatê Sûrî. Ana ev alîkariya do êvarî gihaşt Li ber ava Sûrî gihaşt sahil û îro wê dest belavkirinê bikin. Birê de na bi xêr û silametî gihaştin wir, bes helbet me hinek zehmetî kişandin heya ev alîkariyana giyancî. Yanî di her karî de di çi karî de bidime şandin û êlê hinek zehmetiyê wê hebin, bes me derbas kir ji bo ev alîkariya bigê ew miletê bi hacet.